آوا چمê ceqceqê li bajarê Qamişlo ye. Ji ber qutkirina avê jaliyê dewleta Tirk ve av qirêj bûye. Herikîna avê bêhna nexweş li dewr û bera xwe belav dike û di encamê de welatî bêzar dibin û nexweşî belav dibin. Li derdora çem zêdetirî 400 dikanên bazirganiyê hene. Hejmarek dikandar û welatî gilêşa xwe diavêjin nava çem ku ew jî dibe sedema qirêjbûnê. Dikandarek ji Rojava TV ra dibêje divê şaredarî çareyekê bibîne. Em gelekî ziraret bîniş ber vî cemê hanê. Gemarê û bêhna wê gelekî heye, hêviya me gelekî ji belediyê heye û ê û ihtimamê paqijê dikin ji me re helekê ji vê mişkila hanê re bibînin bi rastî. Paqij bikin, ser wê bigirin, dara deynin yanî û hinka deynin li vê dekê muxtas ji bo kes nehêlin gemara xwe bavêjin bi rastî. Gemarê davêjin yani ev zê neqilbayî paqij dikin beledî dîzî tên gemara xwe dîzî davêjînê. Yani wilo hinka deynin muxtas ihtimamê pê bikin ji bo kes gemara xwe navêje. Lêkolînerê ekolojîk Diktor Azad Elî ji bo çareserkirina pirsgirêkê planek daniye pêşiya xwe û ji bo cîbcîkirina wê planê dixebite. Diktor Azad behsa metoda çareseriyê dike. Rewşa çem têkçûwe ji pîsbûnî ji ber ava karêza tê nav û herwiha ew beşê hindik ji avê got dihat ji bakur ew jî nematê. Em di dezgeha Hirmas de ji ber me navê wê jî kiriye Hirmas ji ber navê kevin yê çemê ceqceq Hirmasa, çemê Hirmasa. Me yekem proje da pêşiya xwe nûjenkirina çem û pakkirina wî. Paqijkirina çem li ser sistema ekolojî. Hemû xerîte, plan, materyalê lazim, plana kar me daniye. Ev mîsod, ev sistema çareserkirinê jê dibêjin ekosistem. Ekosistem ango jîngeh xwe paqij bike. Ev jîngeh wê bê paqijkirin bi dara, bi geya, bi kulîlka, bi keviran. Ji aliyê musêbînê ve heta mirov bigihê aliyê terteb. Ava çemê ceqceqê ji Nisêbîna Bakurê Kurdistanê tê Qamişlo û li wir jî derbasî çemê Xaburê yê bajarê Hesekê dibe û li çemê Firatê bi dawî dibe. Dirêjahiya wê 124 kîlometre ye. Di salên dawiyê de dewleta Tirk bernavek li ser çem ava kir û di coya çem de ava torên avrêjiyê berda Qamişlo.